Dinoz evê me hêde li Kurdistana Başûr, Kurdistana Federe hilbijartin heye. Aliyên sereke evên hilbijartinê Partî Demokrat PDK ye û bermayiyên Yekîtî Niştiman tiştê ji Yekîtî Niştiman maye û hêzên derdora wê yanî di cebhe hene, di bere hene, di enî hene. Enîyekî Kurdistanî, nasname Kurdistanî, xwestek Kurdistanî, bîrûbûçûn Kurdistanî, dîrok Kurdistanî ku temsîla wê PDK dike, Partî Demokrat dike û berê din yani ez çi bêjim yani tiştekî sosyalîzmê jî di nava nema, tiştekî çepgirî jî di nema yenî. Ev aliyên ku mixabin tiştê ku Birahîm Mehmed û Celal Talbanî li pişt xwe hiştin ev in. Goran û moran û Yekîtî Niştiman û ev çîrok mîrokê hanê ku xwe bi Îranê çarenûsa xwe bi Îranê girê dane û ja bi PKK jî li nav de. Tiştê ku di nav de tiştê ku ji Yekîtî Niştiman maye malbata Talbanî maye ew jî bi hev ketine. Lahor û birayê xwe li alîkî û Bafil û birayê xwe li alîkî. Ja tiştê wilo ciyê qirx û henekî yanî tiştê ku Bafil dike yani ev çawa vana dibin serok, çawa pere yani pere tiştê wilo dike. Tiştê pereyê ku Talbanî û jina wî ji keda vî gelê hanê dizîn û li bankeyê derva û bankeyê hundir û Îranê top kirin dikarin yanî nivîskara jî bikirin, dikarin xelkê jî bikirin, mixabin hene ye yanî êku vî kesê hanê wekî serok bibîne. Ana ez fêm dikim apoçî çima wilo wî trempe dikin yanî wilo di nepixînin. Ji ber ku medya PKK vegerin medya PKK hema deynên Lahor Şêx Cengî hûnê bibînin berî Lahor ji Yekîtî qut bibe lê PKK heya çi derece wilo wî di nepixand wekî şoreşger wekî welatparêz di da diyar kirin. Piştî ku ji Yekîtî Niştiman qut bû medya PKK nema behsa Lahor kir berê xwe da Bafil ji ber ku Îran yanî ev daxwaza Îranê yanî tercîha Îranê ye ku Bafil Talebanî ew nûnertiya Yekîtî Niştiman bike. Tiştê ku Lahor Şêx Cengî ji PKK û Cemîlbayê kir û ji Murad Kara îlan kir çû. Lahor Şêx Cengî jî eger bi rastî Kurdperwer be, bi rastî welatparêz be wê tiştên qirê jî di navbera Yekîtî Niştiman û PKK de wê eşkere bike ji raya giştî. Eger bi rastî çawa ku Nêşîrwan Mistefa tiştê Celal Talbanî eşkere dikir û Celal Talbanî tiştê Nêşîrwan eşkere kir divê Lahor Şêx Cengî jî behsa vê çîroka hanê bike. Behsa çîroka dagirkirina Kerkûkê bike. Bi çi rengî bû datayê wê ji xwe mele Bextiyar behs dike. Demek di enî hene enîkî Kurdistanî enîyekî li dijî Kurdistanê ne di denê dijî Kurdistanê dixwazin hewlêr biborin Silêmanî ji Kurdistanê qut bikin. Dixwazin Kerkûk jî ji Kurdistanê qut bikin. Wa daxuyaniyên kesên Şîa û Heşda Şeعبî derdikeve Qeys el-Xezalî eşkere dibêje û berî wî jî gelek kes gotine ku Yekîtî Niştiman soz dayî wan ku Kerkûk bibe Iraqî. Ew madeya 140 ku Talbanî û Barzanî westiyan ku di destûra Iraqê tesvît bikin nemîne. Demekî eniya Kurdistanî li dijî wê eniya li dijî Kurdistanê li dijî nasnama netewî eniya malbatî eniya ku serê xwe û distê xwe û çûkê xwe û her tiştê xwe ji Îranê û ji Heşda Şeعبî daxistiye. Gelê me yê Kurdistanê li Silêmanî, li Helepçe, li Germiyan, li Soran, li Bedînan, li Hewlêr, li Kerkûk hûn dikarin dahatûya xwe, paşeroja xwe
دوی هەڵبژارتنێ de بدەست بخن یا ون یەکی وەکی بافڵ تاالبانی شخۆڕ لایق دبینن ئێک و شخۆڕ بافڵ تاالبانی وەکی سەرۆک وەک سیاسەتمەدار وەکی نویسکار وەکی ڕەوشەمبیر وەکی کوکاربە چارەنووس مافێ کووردا ئێ ئۆکۆنۆمی ئێ جواکی ئێ سیاسی ئێ چاندەیی لە عێراقێ de تەکەس بکە مافێ کووردا بپارێزە ئەگەر ونوی تشتێکی ولۆ دبینن پیرۆز ببن ئەگەر ون نەبینن دەبژە چیرۆک میرۆکێک کێون بەردن چیرۆکێن گروبار ڕەهەند و تشتێک گەنی ئێبراهیم ئەحمەد و جەلال تاڵبانی ناوە جواکێ de چاند دەبژێ بەردن ئەز بم دبکو ئەس پەدەکە گەلێک تشتێ پەدەکە نەحەجبینم دبکو تشتێن دمالباتە بەرزانیژی de هەبە ئەس ڕەخنە بکە لێ د بریارە استراتیجی de د هەلوەستا استراتیجی de د هەلوەستا بنگەهین de ئەز یانی پەدەکە ڕۆژێکی ji ڕۆژên xebata پەدەکێ وەکی rêxistinekî siyasî bi hezar rojên Talbanî Celal Talbanî ha û apo ez rojekî pedekê bi wan nadim ji ber ku dîrokekî dûr û dirêj e vedgere heftê heştê salî berî ku Talbanî jî çêbibe berî ku apo jî çêbibe barzanî di sengerê kurdayetiyê de bûn di xebata kurdayetiyê de bûn ez bim ez ê dengê xwe bidim pedeke ji ber ku nûnertiya nasnama netewî dike nûnertiya bîr û boçûnê netewî dike nûnertiya helwesta netewî dike wilo meselê nenerin Tirk ji wan hacisin Tirk ji kesê ku nasnama netewî biparêze Tirk jê hez nakin ev mesele siyaset e îran jî jê hez nakin Hesen Nasrallah ji pedekê hez nedikir û qerf û henekê xwe bi Kak Mesûd Barzanî dikir ez bim ez Kurdê Iraqê bim ez ê dengê xwe bidim pedeke û serbilindî piştre mere dîsa dikare rûnê mere dikare rexne bike mere dikare binirxîne şêweyê xebata pedekê yanî planê wanî ji bo pêşxistina Herêma Kurdistanê ji bo bidestxistina mafê Kurdayê mayî ku Kerkûk werib ser Kurdistanê ku Şingal werib ser Kurdistanê hemû herêmên Kurdistanê vegerin nava Kurdistanê evan arman cîhan pêk bê ez bi berê jî gotiye di helwestekî bi vî rengî de ez li gel pedekê me ez pedeke diparêzim ne ji ber ku pedekê ez pedeke diparêzim ji ber ku nûnertiya beşekî mezin ji nerîn û daxwazê min dikim daxwazê min wekî Kurdekî rojavayî wekî Kurdekî diaspora ez parastina pedekê dikim ne wekî ku kî bi yekîtî niştiman halê hazir tiştê ku pedeke kiriye yekîtî niştiman bike ez ê piştgiriya yekîtî niştiman jî bikim ez ê piştgiriya wê jî bikim eger yekîtî niştiman ji pedekê zêdetir xizmeta Hewlêrê kiribe xizmeta Duhokê kiribe xizmeta Silêmaniyê kiribe ez ê piştgiriya yekîtî niştiman bikim ê tune ji xwe li axaftinê wan binerin em ê xera bikin em ê bişkînin em ê tune bikin û em nema qebûl dikin gevxwarinê şoxlê ê kolana û sikaka û wilo hêrsa wilo wekî zigurta ev ya ez wî nakim şivanê dibizina yanî ez ê serokatiya rêxistinekî bidê me yanî ja Zab Xwedê nêzik maye gelê Kurdistan li Silêmanî berî Hewlêr li Silêmanî berî Zaxo li Silêmanî berî Duhok ew ê qelafetê bafil Talebanî eşkere bike û bê gelo qeraseyê seroka ye yan jî yek ji siyasetmedarê ji
الرئيسية اكو اگر ناوي سياسة مدار لوي يعني لايقي ناوي كو سياسة مداركي كرد بيانا زاب خودي بنوزدي تيرمه طباخي ده بنوزدي طباخي ده چند روجن لپیشیامه اوی گله کردستان گله هرما کردستانی برسفکی خوش و گلوفر و زلال اوی بده یکیتین اجتماع و ده سريده بافل طالباني